Mesela molda yek tenê bîne û bidî gelek mala çêtir e. Ji ber mesela û dengê wê gelek molde bin dengê wê di vê nahiyê de ne baş e. Wek dibêje dibê telewût dacî jî çêdibe. Li vêr tesîr ser nefsiya însan dibe. Fe gava moldak mezin bi bidin herakê kamil biraya min çêtir e gun û çend mal bin û moldakê biçûk bînin. Mesela welida ez jî yanî dibînim welidek tenê çend har serê bin baştir e. Bergo bûn du sê cibarê dabine hev cemel harê wilo çêbû du şirîk welidkî bû. Feyek dixwest cekî bikirê. Mesele ji çêbû nom deh roja sax bê keherbe me. Heta lev kirin heta giyan serekê. Fem welidek ji harê kamil re hem deng jî kêm dibe û hem yanî xelkê bi xwe mirtah dibe. Çêtir e bi sê çareke ve girêdayî. Bi xatirê bo welidatê kahraba li cem me, em fikirî bidayetê wê nadin me gişa me bo harmê xwe bidin hev û her kes ku jî bine bê wê çi tê ser me me bi torkê bikirin em ê em pê re bidin. Ê menerî bi rastî gelek zehmetî tê de heye. Yanî hinek ji wana kî li ser mîtor bisekine, haris jê re lazim e, mielim jê re lazim e, cîkî mîtor jî jê re lazim e. Ev pirsgirêk ji mer derketin. Desen ana em dibînin ana ji mer xweştir e, ji herêkî jî xweştir e. Di hepsê heb mîtor dişixulînin. Mîtor nê baş e. Heta niha ti kêmaniya wan tune ne. Em li gor xelkê û harê û şikekî mezin dixwestin mîtoran deynin ew îmkaniyatê harê jî tune ne û kes tune li ser wan bişixule. Ez dibêjim ha ana mîtorek danîne li harê Weldatê Kahraba. Du dost sê sê dişixulînin meqbûl e û baş e. Dê wekî yekî xistib hewşa xwe de yanî ew pê qayîl e. Ê me gelek pirsgirêk derketin ka me deynîn kû derê. Niqikê me got me deynîn cehdê, me got wela nexweş e wê wesex çê bil cehdê. Me got me deynîn mala cîrana, cîrana got qebûl nakin. Me got deynî ca anê xelkê ji xwe xistin hewşê xwe de dişixulînin. Ew qerebalixê qebûl dikin kêfa we ewlo tê. Bes xuya ye ev ev tecrîbe çêtir e ji a cemayê. Bi rastî êm ez dibînim ino muwelidek bi û bela bike li harê çêtir bin û her çend mal muwelidkî bîne û deyne ji ber ku ino wexta dige her çend mal bîne bi rastî wê dengê wê hebe wê gemara wê hebe bes vê dekê ez dibînim ino ê berpirsiyar ê mesûl gerek komîtên tişî çêbe û lîcanê çêbibe îşrafê ser va muweldata bikin ge zanibe çend saeta dide serê bihedidîn ji milet re Bi heys û herêk ser kêfa xwe neke. Ji bo piçik tenzîm tê çêbin. Yanî divê lîcanek hebe, komîtên hebin îşrafê ser bikin, bêtir ez bi qeyê karibin binezimînin çêtir û çêtir be gin û hesê çar heb bi muweldikî bînin ji ber bi rastî wê gelek îsaaca wê nahebe.